Doktor can. Belê be. Can جۆ گرتبوو. باش. هەمیشە سوچێکی بەرنامە و قسەکان یەتە لای تۆ کە هەندێ جار ئێمەش کە دانیشتوین بیر ناکەینەوە لەوەی کەوا بێت. ئەو پرسیاری لە دکتۆرم کرد، دکتۆر بوشرام کرد، لە جەنابی شتێکم کورد لە ڕووی کەلتوریەوە، لە ڕووی جوان هەڵسوکەوتەوە، لە ڕووی هەموو ئەو ئادابانەی کە دکتۆر باسی کرد و دکتۆر باسی کرد، ئیسلام کە هات، با بڵێین ئیسلام وەکو دین ناڵێم، وەکو کلتورە عەرەبیەکەی کە هات، ئەمانەی لێ سەنینەوە یا جوانتری کرد؟ سپاس کاک دەروون. بێگومان سپاس بۆ هەردوو مامۆستایên هێژا و دکتۆرە بوشرا بەحسی حالەکی کرد. ئەگەر غایەت ژێ ئەوە مە فوکسی دەینە سەر نمونەیên جوان، خوا دەست خوەش بێ و تەمەن درێژ بێ و دوعای ئەو حەجیە چ بوو ناوێنە؟ طالع داربی حاجی ڕەعنا. حاجی ڕەعنا خوا بڕەحمەتی لێ کە ئینشاءاللە. ئەگەر غایەت ژێ ئەوە ئنو فوکسی بجکتۆری ئینارە مە دەینە سەر نمونەیên جوان د کۆمەلگەهên کوردی دە، دکتۆرە بوشرا بەحسی کرد و یەنی موخالفی ئەونا نابم. وەلاکن ئەگەر مە بەحسی کورد بکن و جڤاکی کورد بکن، نا ئەوە بەشەکە ژێ عەکسی ئەو ژی هەیە. حەقیقەتەکە مرۆڤ ئینکار نەکەیش بەر گو کاک دەروون نقطەک هەیە نابەینا دین و نابەینا تەدەیون. دین ئەحکامی خوا و پێخەمبەری وینە، خودێ گوت پێخەمبەری وی گوت، ئایەتی قورئان حەدیثی پێخەمبەر، ئەوە دینە. ئەو دینە ژ بۆ خاترێ گو بکەوێن ناف خەلکێ دە تەرجەمە ببێ، ببێ ئەمری واقع، ئەمە ژێرە دەبێژن تەدەیون. ها ئەو تەدەیون گرێدایە ب ئەحوالی ئینساناڤە، گرێدایە ب ئەحوالên ژیاناواڤە، گرێدایەن حتى نفسە ئینسان، نفسە کۆمەلگە، ظروفێ مەعیشیە، ظروفێن سیاسی تەئسیری ئەو نقطە دەکەن. ژ بەر وە یەکێ بێگۆمان دینێ ئیسلامێ وەختێ گو دەست پێ کرد ل وەڵاتی عەرەبە ل مەککا موکەڕەم، عەرەبە پێنجەمۆرێ خوە ل ئیسلام خست. ئەوە حەقیقەتەکە کەس نەتوانێ ئینکار بکێ. لكن هەمان کاتدا نابێ مە تەعمیم بکەن وەڵا ئیسلامی کوردی ئیسلامەکی ڕەحەت بوو و کەئەنو ئێ غەیری کوردی نەڕەحەت بوو. ئەوە نەڕاستە. د تاریخدا د دیرۆکدا هەیە ڕەحەتی هەن کولتورên جیاواز ژی هەبێ و نەڕەحەتی جڤاکا کورد ژی پەیدە بووە. حتى موضوعی ڕەحەتی و ئاسانی و تەسامح و مە چۆن تەرجەمە بکەن. ئەگەر من وەک کوردێکی لێ مەیزەکم وەک کوردێکی نەتەوپەرەست، من توانم برەنگێکی مەسەلێ مەیزە بکەم. و ئەگەر من وەک کوردێکی دینداری دووری قەومیەت مەسەلێ مەیزە بکەم، نەفسا کار نەفسا عەمەل تەرجەمەی برەنگێکی دی دکەم. تا ئێستا بەحسی چەند شەیخ و ئیمام و مامۆستا کردن، خوا ڕەحمی لوا بکە ئینشاءاللە، بێگومان جهێ شەهنازیەنە. د هەمان کاتدا کارێکی نەدروست ژی هاتیە کردن جڤاکا کوردادا، دناو وڵاتên کوردادا کولتورێکی برەنگێ ئاین نەقەبوولکردن هەیە. دناو جەماعەتێن تەسەوفێدا، دناو جەماعەتێن طەریقادا، طەریق و طەریق هەڤدوو قەبوول نەکردنە، شێخ و شێخ هەڤدوو قەبوول نەکردنە. لە ڕۆژئاوای کوردستانێ، لە باکووری کوردستانێ، حتا لە منطقە بادینان ژی سینۆری بۆ دانین. ئەو سینۆرە ئەو هەرێمە عائیدی فلان شێخیە، ئەو سینۆرە عائیدی حکمی فلان شێخیە. ئەوە سینۆر ژی نیویساند بوون. هەمان کات دەت کولتوری خەلکێ دەژی هەبوو. کولتوری مە کووردا دەژی مە غەیری خوا قەبوول کریەت کاتەکی دە ئەوێ نەموسڵمان وەت کاتەکی دەژی مە قەبوولی نەکریە. وەکی برادەران ئێزیدی، برادەران ئێزیدی وەختێ گۆ بەحسە 73، 74 فەرمان دەکەن، ئەو فەرمانە کو درێ بوون؟ هەر کوردستان بوون، نە جۆغرافیکی دی بوون. ئەوێ گۆ ئەو فەرمانە بکار ئانی بوون، حقەتەن هەن کەسێن کورد بوو. ژ بەر گۆ تەئثیر بوون فکرێکی عوسمانلی یان فکرێکی دی، ئەو فکرە تەئثیر الحیاتە وا کرد. بۆ ئەو یەک من نەلگەل ئەو تەعمیمەمە، ئەو تەعمیمە نەڕاستە، حەقیقەتە دیرۆک تاریخ جڤاکا کووردا نادێ دیارکردن. لكن ئەو نمونە بێگۆمان هەنە و واجبی دکتۆر بوشرایەژی و منژی لەگەل وێمە پشتەوانم ئەم وان نمونە. Yanî bidine diyarkirin, berçavkirin, xurt bikin. Lakin bo wekî teşxîsî halî mujtemeyî me yê Kurd na ne heqîqet e. Mujtemeyî me yê Kurd tundrewî tê de heye. Mujtemeyî me yê Kurd dîndarîkî qurs tê de heye. Mujtemeyî me yê Kurd dîndarîkî muteesîbane tê de heye. Mujtemeyî me yê Kurd ta derecekê sofiyê şêxekî, derwêşê şêxekî li ke şêxê dî temaşe nake ku ew jî ehlî Xwedê ye. Ji ber ku yek nuqta heye min hez dikim yanî îşaretekê basît bidim bêyî ku em tewessuh bikin, ji ber ku hez nakim tewessuh bikim. Yek ji bingehê esasî di tedeyyunê de teassub û teterruf tê de ye. Esaseke, bingeheke. Ji ber ku ew kesê ku tedeyyunî dike li haletekê, mesela min bêjim min derwîşî qadirî me, min sofî û mirîdê neqşebendî me, min bawermendê mezhebê henefî me, şafiî me, ey nav. Min esasen biryar daye, min qerarî daye ewa herî rast e, ewê dî ne rast in. Ew ew îhtîmale min daniye. Ji ber wê yekê mewzûê nermbûn, mewzûê diyafet, ewa di her kultûrekî de heye. Di herê mêzekê kultûrê ereba jî kultûrê ciwan tê de heye. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje înnema buîthtu li utemmime mekârîmel exlaq. Ez hatime bo exlaqa berdewam bikim, ne got dest pê kim, ne got biafirênim exlaq taze dirust bikim. Na exlaqî heye. Heta meselen wekî nimûne şairekî ereba berî pêxember aleyhî selatû weselam exlebî şaira di dînê îslam de wekî vemmekê li wan hatiye kirin. Şairekî ereba bi nav û denga Entera binû Şeddad pêxember aleyhî selatû weselam pesnî wî daye ji ber exlaqekî, gotinekî wî heye dibêje we axuddu terfî în bedet lî caretî heta tuwarî caretî me'waha. Exlaqekî çak bû. Dibê katê got min dergehî mal derdikevim. Cîrana min ew afreta cîran daniştiye îşî mal dikê xê karî mal dikê. Dibê min çavî digirim derbasî mal dibim heta ew afret derbasî mal dibê. Pêxember aleyhî selatû weselam qîmetî ew exlaqa daye. Ebû Cehil, Ebû Cehil got Fîrewnê ummeta musulmana ye Pêxember aleyhî selatû weselam katî şeva hîcreta Pêxember aleyhî selatû weselam Her eşîrek hazir bûbûn gêncekî bi qewet ku Pêxember aleyhî selatû weselam bikujin, derengî man. Ew gêncekan bo bi Ebû Cehlî dibêjin, Ya Ebû Cehl, bo çi me li vir rawestane? Me hicûmî malî Pêxember bikin bikujin û tewaw mesele qede, bo çi li vir rawestane? Gotiye, Nekin, heta la teqûle el-erebu enna qed hetekna estara benatî emmîna. Ew qis, ew kare ne karekî ciwan e. Ereb guhdar nekin me keşfî sitrî keçî amozayî xwe kirin. Demek mewzûî exlaq mewdûekî însanî ye we mewdûî însanî li dev her ummetekî peyde dibê. Li dev me kurda peyde dibê, li dev turka peyde dibê, li dev farisa peyde dibê, li dem ewropîya û xel welatên rojhilatî. Ji ber ku mewzûekî însanî ye. Heta mewzûî meselen îşaret kir Doktora Buşra mewzûî yanî mêvandarî we diyafet û qedrê mêvan ew heta di her hemû kultûra de heye. Welakin her kultûrek li gorî xwe wê dirist dike. Kêmasî di ku de de ye? Min tesewurî min de. We Kurda jî heta rengekî awa kiriye. Her netewekî û katî ku Îslam çûwe di nav wa de pênce mûrê xwe lê dana. Min wekî nimûne bidime diyarkirin. Min mirovekim malbatekî Neqşebendî hatime. Neqşebendî Mewlana Xalidê Şehrezûrî ê Neqşebendî ew terîqa ji Ozbokistan aniye, Ozbekistan ji Hindistanê aniye, Hindistan ji meşayîxê xwe ji Bexda anîne, Ereb in. Yanî maqûl e ew Îslame di ewqa dewlet û welata re derbas bûwe Bêyî ku pêncemûrê xwe lê bike mumkin nîne. Demek katê ku min îro didanîşim min ne îslam tenê me. Min îslam im, zaîdî kultûrê ereba me, zaîdî kultûrê ozbekiya me, zaîdî kultûrê hindistaniya me û bêguman kultûrê mî kurdewarî jî tê de heye. Wekî îşaretekî nimûnekê bo te bêjim. Di dînê îslam de wek dîn mewdûê maçî destî em ên şêx û pîrî nîne li dev me. Yanî di hedîsên pêxember de, di ayetên Qur'ana pîroz de maçî dest cem me nîne. Lakin di kultûrê me kurdewarî de Gelekî heye û bi qîmet e jî. Di kîtabekî Neqşebendî de ew nuqte tê diyarkirin. Sofî, mirîd, xelîfe me bêjin pirsiyarî şêxî dike. Şêxê min ew maçî desta di dînî de nîne. Ewa bo çi nav kulturê me de heye? Dibê me ji pîrê xwe îzîdiya girtiye. Ewa îşareteke, elameteke eno îslam girtine, îslam îstiqbal kirine. Lakin di heman kat de tesîrî mujtemaatî we ku diktorî îşaret kir, zeredeştî bûn berî ku bibine musulman, dînekî dî bûn berî bibine musulman. Gelek mesaîlên kultûrî li gel xwe hiştine. Ji ber vê yekê tesewura min de ji aliyê kultûrî ve Kurda besmekî xwe dirist kiriye. Lakin kêmasî di wir de ye ku Kurda nikarîbû ji aliyê siyasî ve pêncemora xwe li Îslam bixin.